Nasnav, Osman. Nav û paşnav, Osman Oso. Cih û dîroka jidayikbûnê, çarê meha Sibatê 1972. Cih û dîroka şehadetê, Tirbespiyê, nozdê Cotmeha 2013an. Huner, çemê kêf û xeman e. Li ser textê dikeya jiyanê diherike û êş û azarên sal û zemanan ber bi dilên pak û giyanên westiyayî ve dimeşîne. Carnan bi ken û carnan jî bi rondikan jiyanê geş dike. Li welatê me Kurdan rastiya hunerê di nava damarên êşê de noq bûye û hemû ken û kêf jî derbirîna êşekê dike ku bi salan e kew nebûye. Ew jî kula welatekî azad e. Lewra li ser dikeya şanoya Kurdistanê ger ne mirovên dilpak û xwedî hestên zîz bin, nikarin tu rastiyê bihonînin. Çîroka Şehîd Osman Di nava vê rastiyê de mûmeke ronîdar e. Şehîd Osman Oso, sala 1972 yan di nava malbateke kurdhez de tê dinê. Hîn di temenê xwe yê biçûk de ye, bavê wî xatir ji jiyanê dixwaze. Ji ber ku ew nixuriyê bavê xwe ye, barekî mezin dikeve ser milê wî yê nazik, da ku ji xwişk û birayên xwe re bibe bav. Êdî ji bo ku xwedî li malbata xwe derkeve, serî li karên giran dide û wî canê xwe yê delal dide ber giranî û zehmetiyan. Li gor wê bi salên dirêj karê hesinkariyê dike. Lewra ji zaroktiya xwe heyanî ciwantiyê bi temamî di nava zor û zehmetiya jiyanê de derbas dike. Anku weke ku dê û bavên me dibêjin. Rojeke rehet di jiyana xwe de nedîtiye. Yanî li malê jî rihê wî bi min vebû. Ela bav rehma Xwedê lê bê zû çû rehmetê. Ev 35 salê bavê çûyî rehmetê. Hîn biçûk bûn. Îsa birê wî biçûk sefa şeşa bû çûyî rehmetê. Bes ji wan bav bû jî bira bû jî. Rokê destê xwe li wan hilneda war nexeyidî. Tim jî îştexaliya digot ê me filan tiştê me wilo filan tiştê. Ti rokê tiştek ji xas ji xwe re nexwest. Û ez diçûm tebî heta tedî mero îstan ku feqî bê mero çi karê hebê bike ez diçûm bexça diçûm dişixulîm dihat. Digot ya dê wele tu teebê me zarok bû nikarîbû bişixuliya. Bes rihê wî îmana wî bi me digot tim digot yanî bi jin bû jî zarokê wî jî hebû digot ya dê niza zê çilo xelefa te vegerînim. Û xwa wî ne rokê ne digot xwa mûlo digot birakê li pişta min gelkî ji bêrê xwa xwe re hez dikir. Ji ber ku xwa wî yek tenê û birakê wî bû. Gelkî ji wan hez dikir. Bi wan bira bû, bav bû, hemû tiştê wan bû. Muamela wî bi gundiyan re, bi gundiyan re, bi hevalê xwe re gelkî gelkî kes wek wî tune bû tarîxa de jî. Heta anaka jî hevalên wî hene dibê em wî ji bîr nakin. Tu carî tehdel kesî nekir û kesî nedixeyidî. Bênayî fire bû. Carna jê bênayî teng dibû digot ya dê min digot hê. Got ya dê qurbanê ya dê. Got bêna min teng bû deynekin. Saeteke bêna min fireh dibe. Xilqê tu xilqê min zanî min digot na lew na li te nakim. Ez zanim tebîetê te çilo ye. Yanî gelkî hema bê çi Osman hêja bû. Dema mero bê bav dimînî yan jî bavê mero şehîd dikeve, mero zû kal dibe, mero zû xitiyar dibe. Jiyan pir zehmet jî dibe ji xwe. Bavê min Osman li gor ku pîrka min ji min digot yanî belkî carna jê jî qeder xwe dubare dike. Bavê min sefê hefta bû wexta kalkê min wefat kir. Wî çaxî jî barê malê û mesûlî giş ket histê wî di yanî. Li gor ku pîrka min carê digot digot Osman gelekî yanî kar dikir, gelekî dişixulî. Ji bo ku vê malbata xwe nî biçûçik a ku cawî bû, birî bû, xawî bû, ji bo ku wa wa zû mezin bike. û wa xwedî bike gelek gelek teab dît, gelek şixul dît. Taybetmendîkî yînî gelkî jî hebû no gelkî kêfa wî ji xetiyarê temenmezin dihat. Diçû cem wa, bi wa re bû, şîretê wa, gotinê wa digirt yanî ji xwe re digirt. Têkiliyê min û Şehîd Osman rastî jî gelekî xurt bûn. Bi bi nisbê ji min re ne wekî ne wekî bira tenê bû. Şehîd Osman temenê xwe nî biçûk di barekî gelekî giran rahiştê dê. Sefê niha bû bavê min çû ser dilovaniya xwe. Ji ber rewş gelekî zehmet bû. Em li gund bûn. Kar tune bû, şixul tune bû. Şehîd Osman li vir sefê niha dixwend. Dema bavê min çû ser dilovaniya xwe em ketin hisukura wî dî yanî ez biçûk bûm ez sefê hefta bûm. Birayê min ji min biçûktir sefê şeşa bû. Dît got nû ji we yanî çawa va her du zar va her du ke her du xwe xwe birayê xwe wê çawa wa xwedî bike. Dît got barî gelekî giran bû. Dej me dej xwendina xwe berda sefê niha bû dejê berda. De jê berda ji sef ji temenê yanî temenekî biçûk yanî 14 salî û sefê niha û dej bi bi kar kir, bi şixul kir. Mesûlîkî gelekî giran avê ser piyê xwe. Ji ber vê yekê me mûm birayê xwe me tim lê dinerî wekî bav. Hezkirinekî da me yanî ez bêjim nayê wesifdan. Hezkirinekî gelekî mezin da me. Bawerîkî gelekî xurt da me. Em terbiyekî gelekî xweş da me yanî gelekî bi mû birê min gelekî teebî. Nedihişt em kêmî tiştekî min rûxmê diteebî kar dikir. Yanî zêdî taqeta xwe jî radihiştê tê bes fî hal ku ez û birayê xwe ne mehrûm bin. Yanî me ji tiştekî mehrûm nekir. Rastî jî ez dibêjim yanî carna jî ez dibêjim ez dibêjim xwe mehrûm dikir ama ji me mehrûm nedikir. Em ser wê terbiyê rakirin. Em ser wî exlaqî rakirin. Hij ku em di hundirê me de bawerîkî gelekî mezin diçand. Şehîd Osman wek karê wî ê di sivîltiyê de xwe pê jiyan dikir, ji xwe hedadî bû. Ez bi xwe jî ji wî neelîmim vê sinetê. Şehîd Osman di salê notî de rêxistin nas kir, heval nas kirin û ket nava tevgerê de. Taban ji wê çaxê heta ku roja ku şehîd ket jî Şehîd Osman wek welatparêzekî yani her erkê ku dihat ser milî wîna pêk tanî. Gelek di rojê zehmet de, di rojê tengayê de, di rojê ku li vê derê heval nikarîbûn ti tevgerek îro serbestî bikin, bi rastî jî Şehîd Osman û malbat jî di ber bayê vê şoreşê di ber bayê va hevala de radibûn û erkê xwe nî ê welatparêzî wek wê demê gelek malbatên welatparêz erkê xwe bi cî danîn. Îro wextê ku em behsa Şehîd Osman bikin gerek hinek taybetmendiyê wî nî hene em bînin ziman. Şehîd Osman hem di nava malbata xwe de hem di nava derdora xwe de gelekî dihat hezkirin. Hezkirina wî na jî bêhtir ji kîjan alî dihat wilo yanî çi pirsgirêkek bi yekî derketiba, çi mişkilak bi yekî derketiba, yekî ketiba tengayîkê de hema Şehîd Osman bi hawara wav diçû, alîkarî war dikir. Li gorî îmkan û derfetê xwe alîkariya heta madî jî bi insanar dikir. Destpêka naskirina min û Şehîd Osman yanî Şehîd Osman tenê bû û malbatê dixwest wî bizewicînin. Û endamê komê bû. Ew layê xalê min bi hevdu re bûn. Ji layê xalê min re dibêje wela ji xwe re li jinekê digerim yan keçekê digerim. Layê xalê min jî dibêje wela keçikê me dika me hene. Ew dibêje ez tedî dixwazim ji malbatekî dostê vê rêxistinê bin, ew malbatê şehîda bin. Ji ber wilo layê xalê min jê re dibêje wela keçê me dika me hene. Di wê riyê re yanî hatin me hevdû dî û nesîb bû. Demekî kin bû em gelekî yanî berî berî zewacê em gelekî neman yanî mehekê em man û em zewicîn. Ji ber ku bavê Dilo yanî nava rêxistinê mabû gelekî yanî wextê ku em dimeşiyan carna bi hevdor yanî wilo piçkê xwe dor dikir yanî fedî dikir yanî heta belkî destê min jî nedigirt yanî wilo xisûsiyekî wilo hebû. Di malê cî yanî di malê cî yanî yanî wek zilamê civakê teamil bi me re nedikir yanî wilo gelekî yanî gelekî henûn bû gelekî yanî wek hevalekî bû ji min re ez û wîna rûniştim saeta diştexilîn yanî. Şehîd Osman bi hezkirina jiyanê û ya welatê xwe re mezin dibe û bi qasî ku xwedî li malbata xwe derdikeve, ji welatê xwe û doza gelê xwe jî hez dike. Lewra di destpêka salên notî de Tevgera Azadiya Kurdistanê nas dike û tev li nava xebatê dibe. Vê carê Osmanê ku barê dayik, xwişk û birayên xwe hilgirtiye, dê barê welatê xwe û gelê xwe jî hilgire. Di destpêkê de weke hemû xebatkarên doza azadiyê, ji bo xurtkirina eniya rizgariyê xebatên rêxistinkirina gel dike. Li kêleka wê dest bi xebatên hunerî jî dike û li gor wê di nava Koma Botan hem beşa govendê û hem jî beşa şanoyê de di asta rêveberî û mamostetiyê de dixebite. Li kêleka wê jî xebatên ragihandin û çapameniyê dide meşandin. Lewra di hemû merasîm û çalakiyan de bêyî tirsa ji hovîtiya rejîma Be'sê, dîmen û rastiyan belav dike da ku dengê gelê xwe bigihîne cîhanê. An ku li her devera ku xebat lê heye, Osman li wê derê xuya ye û bi roleke sereke ve radibe. Piştî demekê ji xebata hunerî û karê di nava Koma Botan de, ew û hevalên xwe Koma Bavê Teyar a şano û çêkirina filman didin avakirin. Li gor wê jî êdî Şehîd Osman weke şanogerekî hemû êş û azarên gelê xwe tîne ser dikeya şanoyê û kêf û rastiyê berdide dilê dayik û bavan. Ji xwe bavê min yanî karê wî hedad bû, hesinkar bû. Endamê Koma Botan bû, beşê govendê ê mezina. Vê talê jî bû mamostê bû mamostê zaroka ê govendê. Ji xwe ji wir û pê de tevlî koma bavê teyar bû. Wî çaxî jî di wê derfetê gelkî zehmet di kar dikirin yanî ji bo Newroza skêt şano pêşkêş dikirin. Yanî tê bîra me ez çûçik bûm belkî ji ber ku ez yanî ez lawik bûm jî wek bêje bavê min timî kêfa wî dihat ku min bi xwe bibe min bi xwe dibe min bi xwe digerand. Wî çaxî ji siyare wa siyarê me tune bûn yanî motorkî me nî di dolab hebû. Em diçûn ji bo provatê Newrozê em diçûn ji Hilêlî heya bi Qudûrbek heya bi Cum'ayê. Carna jê em diçûn meselen ji ber şareya giş kort bûn, giş herî bû, çile bû, motor derbas nedibû. Me motor cîkî dûr datînî û em meşê ca em diçûn wê mala hanê ji bo ku em prova bikin. Pir zehmetî yanî bavê min di jiyana xwe de di milê aliyê hunerî de di aliyê jiyana xwe de bi şekil am Bavê min Osman yanî çilo bû wê demê jî dewletê gelekî astengî ji kesê hunermend di derxistin xastin ku Kurd ba, ku Kurmanc ba. Osman însankî baş bû, qenc bû, karker bû, mesûlî distê wî de bû. Ê mezin li malê ê mezin ew bû. Em hemû distê wî de bûn. Û karê xwe jî pêk danî. Karê wî ku ji hevala jê dixwest hemû tişt pêk danî. Carna jê min digot law ma çima tu nayê malê hîn xort bû. Digot ya dê karê min giran e ez bi hevala dirim. Carna ema heya sibehê ez şiyar dimam bende. Dihat dihat min digot kuro law tu li ku bû? Digot dima tu zanî bê ez li ku bûm ez bi hevala re bûm. Çûm filan deverê çûm filan deverê tişt nedigotin. Yanî 90% ji me re nedigot. Siriyet li gelek siriyet li cem hebû û karê wî na li mal distê de bû. Salkê du sala keçika piştî me jê jin anî çû Libnanê. Du sala Libnanê şixulî. Diçû dihat dikeniya ê heval cem me bû. Tiştê pê şixulî dihat dida dikana. Dida dikana digot ya dê ma te digot la ma çilo ku ma te heval cem me bûn. Dihat me deynê xwe da dîsa çû şixulê salkê sal û nîvkê li Libnanê ma piştî wê nehat. Ma îca karê te dî ma karê heme tişt dikir. Ê ser koma sekinî, ser cîhaza sekinî, li ser tabê komê bû ew bû bavê teyar bû hema heme komê de bûn. Ew li ser hema sekinî. Ser cihaz cihaz got ne wî baniya kesî ne nedida kesî ne rû nenişt. Osman gelekî zaroka hez dikir. Tebîakî wî hebû Cana jê dihat zarokê min zaroya heciyê me bazdan pêşiyê hezkirinek dida wa zaroka ecayîb bû. Yanî taybetî gelekî gelekî girêdanî bi zaroka re hebû. Gelekî ji zaroka hez dikir. Tumuhê wî nêvcoma yanî gelekî dixwe ji bo zarokê çandê kar bike. Gelek meşarî'ê wî hatin sekinandin. Yanî ez çiqasî qala wî bikim çiqa pesnê wî dijim ez dijim ez heqê wî di hinkî kêmaniyê jî dikim. Di va salê dawî piştî şoreş dest pê kir rastî jî hinekî me nema wek wek ewil me zêde wî didît. Yanî em diçûn em diçûn cana jê ez û heciyê birê xwe me bêriyê dikir em diçûn diman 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 jî me talî wî nedît em vedigeriyan. Wê bihatayê bigota wele bêrîvan ew hatibûn te nedîtin teyt a dinî rojê dihat. A dinî rojê danê sibeha yanî wek dibêje nû çi rojekê riya xwe mû hecî nexista roja 200 sedî dihat. Dihat qehwak diha xwam ka qehwakê çi dihat rûdiniş giliyê xwe gaznê xwe dikir mesela tiştekî me haba me jê re digot. Serî ji me qut nedikirin yanî wek çawa bav Û û qasî zaroka li dora xwe kom dike ew jî bi nisbê ji muheciyê me re gelekî wilo bû. Osmanê ku hem dikare barê malbatê û hem ê welatê xwe hilgire, elbet dê xwedî taybetmendiyên mezin û hêja be. Lewre di nava malbatê de hem bira, hem bav û hem şêwirmend e. Di nava civakê de Zana û xwedî hêza çareseriyê û xwedî derketinê ye û hem jî di nava xebatên welatparêziyê de kurdperwerekî dilsoz e. Lewre hezkirina xwe di dilê her kesî ji zarokan heyanî temenmezinan de çêdike. Şehîd Osman xwedî dilekî wiha ye ku ji her kesî hez dike û neyartiya tu kesî nake. Bi taybetî zarok di dilê wî de xwedî hezkirin û taybetiyeke cuda ne. Lewra her tim hewl dide ku ji wan re xebatekê bide meşandin û xwedî li wan derkeve. Li gor wê jî gelek zarokan di warê hunerî û fêrkirin û hezkirina zimanê kurdî de perwerde dike. Her çiqasî ev xeyala wî bi temamî negihabe serî, Lê belê rêyek li dû xwe hiştiye ku êdî şopdarên wî dikarin wê ji xwe re bikin mîrate û li serê bimeşin. Karê. Karê xwe yê rêxistinî nedida yanî bi dinyayê gişî. Di ser her tiştî re bû, di ser malê re bû, di ser zaroka re bû, di ser her tiştî re bû. Heta di demê zehmetiyê de jî her kes qut bû yanî ême ti carî ne me deriyê xwe girt û ne me got zirûf in û ne me got yanî tiştek tune bû. Timî tim û dayîm deriyê me vekirî bû, grûp hebûn, mêvan hebûn, çûn û hatin hebû. Yanî ji newekî wilo bû bavê Dilo, deriyê xwe ti carî negirt. Endamê koma Volkan bû li gor ku ji min re got di yimkin piştî eskerî xilas kir not û di dua de tevlî koma Volkan bû. Endamê Dîlana bû demekî piştî wê bû endamê Şano. Teban bi sala di nava komê dima. Pêr li kêleka wê na bi koma bavê teyar jî ciyê xwe girtibû. Bi hevdu re bûn gelek gelek kar û xebata wan hebû. Û geriyan jî gelekî geriyan çûn Tirkî. Di hundirê welat jî gelekî geriyan çûn Helebê çûn ez dibêjim çûn Şamê jî carekî. Kobanê yanî bajarê ku hebûn Reqayê gelekî çûnê de. Yanî çûn mesrehiyê xwe lê diqedimandin. Gelek eflamê wana hebûn. Bavê min gelek kar kir. Bi taybetmendî jî yanî ji bo zaroka dixwest tiştekî ji bo zarokê Kurda bike. Dixwest ji bo zarokê Kurda him rêzefilma, him filma, him eflamkartona çêke. Projakî pir mezin li pêşiya me bû, me çê dikir jî yanî me dest pê kir ji bo zarokê Kurda. Bavê min jî serpereştiya wê dikir, dixwest tiştekî baş bike. Lê ji ber zirûfa, ji ber yanî ew proje negiya serî jî di 2000 û ez ne şaş bûm ya 11 bû di mala me de xurfak menî bi herî me çêkiribû xurfakê gelkî biçûçik bû xurfakê wilo mutewada bû. Di wê xurfê de me tabaa anîbû destpêkê me cerîda ronahî li malê çêdikir. Cerîdê ronahî me li malê çêdikirin ez ez jî biçûçik bûm ama bavê min timî dixwest min bielimîn min fêr bike. Yanî him min fêrî jiyanê dikir, him min fêrî hunerê dikir, him min fêrî karê di wê demê de jî got min dikir. Yek ji wan jî ev karê got me kir karê cerîda ronahî bû. Me li malê me tebiandin, me çêdikirin û me diwezandin yanî. Di destpêka Şoreşa Rojava de Şehîd Osman di piraniya sazî û qadan de bi rola damezrîner radibe. Êdî xebata xwe ya hunerî dixe qonaxeke girîngtir û keda bi salan bi avakirina navend û komên çand û hunerê bi encam dike. Her wiha ked û ezmûna xwe ya ragihandin û çapemeniyê bi avakirina yekemîn televîzyonê li Rojava û xebatên çapemenî û çapkariyê dixemilîne. Hem jî di warê perwerdekirin û fêrkirina zimanê kurdî de xebateke mezin dide meşandin. Osmanê Dildarê doza gelê xwe hem hunermend, hem ragihîner û hem jî şervanê gelê xwe ye. Bi vê taybetmendiyê li ser dikeya Şoreşa Rojava rolên mezintir digire û ji bilî van xebatan hîmên destpêkê yên hêzên ewlekariyê li welêt datîne, anku yek ji damezrênerên Asayîşa Rojava ye. Sibehê derket mala xwe xwe çû saetekî di duwa bil edê çû cem xwe xwe rûniştenekî û vegeriya li me nîro bû min got firavî naxwe got na derket pişta xwe da me banê kirê min got here ku got ez hem tirbespiyê ê min got xêr e tu here tirbespiyê çi çi heye got Wilo li min erê dey nekir. Min got dê bi hevala re herê. Serê xwe wilo kir got erê ma ji hevala pêv kes heye? Min got tamam. Ihsasekî xerîb min re çêbû ez bi dû di derketim yanî. Bi dû di derketim siyara xwe siwar bû. Bi adê ez dernakevim devê derî gelkî bi dû di. Ez derketim meşiya şareh xilas kir fitiland ez vegeriyam malê. Me ji hevdûr jî gotibû, min got birakê me li vir e, nû ji mala xwe Şamê anîbû. Min got edî eyd derbas bû bi êş û şehîd hebûn wilo em derneketin deverekî. Ew birê min mezin ez ê herim kêlîkê balê. Got temam ez ê saet şeş bêm rajim we. Got saet şeş ez ê bêm rajim we hazir bin. Min got temam em ê herkî saetekê li wir mînin em ê li benda te bin. Got temam. Ez û zaroka çûn mala xwe xwe û ji mala xwe xwe em çûn mala birê xwe. Bes ez ne mirtah bûm, ez mutewettir bûm. Û him nûcan jî wilo bû. Ji sibehê de ew tewettir hebû wilo ew nerehetî hebû. Ez li mala birê xwe mam saet bû heft nehat. Saet bû heşt nehat. Saet bû neh nehat. Yimkin saet neh bû, deh bû. Neh û nîv wa çaxa bû. Birayê min got ez ê we bibim. Wî jî dikir nedikir digot ez ê we bibim. Min her min digot na min digot ê bavê dilo bê wê ew bê dû me. Me dî li derî ket. Li derî ket birê min rabû çû derî vekir. Hevalekî ji mentiqê bû. Got wele ez hatim min dû ca dilo. Hat derî vekir birê min got hatî dû te. Min got kî yî? Got filan kes e. Ez mam sekinî min got birê me yanî di heyatê di bavê dilo kesî naşînê dûm û neşandî yanî ez narim. Got na xwa me wî şandî û mêvanê we hatine û heval xuyayî civîna wa li cem we yî û ji bo wilo şandî tu te ew nevalayî. Bi wilo min qaneh kir yanî. Yana ez neçûm yanî yanî ti car ne sedifî bû bavê dilo kesek bişîne dû me. Ya ji birayê min digot xwe xorî ya ew dihat dû me. Yanî bexiriya yek û dudo jî digot ew dihat. Ez rabûm çûm wextê ku ez siwar bûm hevalê Îsa wilo li me nerî û li zaroka nerî ez bêtir tewetir mir çêbû. Wextê ku wextê ku wilo pirs kir pirsin kirin nema tê bîra min çi pirsin kirin ji ber ez mitewetir bûm. Ez û Nûcan me li hevdu nerî em man sekinî yanî. Ez giham devê deriyê hewşê, deriyê hewşê vekirî, hundir tije, hewş tije. Yanî wilo îhsasekî ne tebîî keçikî ji ser destê min e şîlam çûçik bû. Û ez wilo li wa dinerim li hewşê de min dî hevalekî ji wan e qedimê min viraşt keçika biçûk razayî bû bir salonê. Oda devê derî hevalê jin giş lê tê dirûniştî bûn. Got ka wer vir. Ez derbas bûm wilo li gişa nerî hîn got ew neştexilîne. Min got min got çi bavê dilo hatiye? Ji min re bêjin çi bûye? Yanî ew îhsas hebû. Wele hevalekî ji wan ban kir got wele bavê dilo Şehîd ketiye serê we sax be. Wextê wilo gotin ez min nema xwedî yanî ez ketim. Her çiqasî ne heskerê şer e, lê belê ew ji bo rizgarkirina welatê xwe dikare her tiştî bike. Lewra ji bo destekdayîna YPG'ê xebatên xwe berfirehtir dike û di anîna çekan bo şervanan de karekî bi rûmet dike. Roja nozdê Cotmehê ya sala 2013 e. Osmanê ku her tim ji heval û hogirên xwe re hevalê rê ye, bi tevî du hevalên xwe yên hunermend berê xwe didin bajarê Tirbespiyê da ku serdana şervanên YPG'ê bikin. Li wê derê dijminê ku tu caran ji rijandina xwîna me têr nebûye, berê hovîtiya xwe dide wir û bi xezeba nava xwe teqîneke bêbext pêk tîne. Dengê wê di guhê her mirovekî de zingil lê dide. Lê kesekî nedizanî vê carê dê yê bibe êşa dilê wan ew bi xwe ye yê ku dilê wan şad dikir. Lewra. Di encama vê teqînê de bi tevî hin şervanên YPG'ê her sê hunermendên gelê xwe jiyana xwe ji dest didin. Roja nozdeh Cotmeha 2013 bêy ku xatir ji me bixwaze Osman ji ser dikeya şanoyê oxir dike û li ser rêya Yekta û Xelîlan berê xwe dida nava kerwanê nemiran. Osmanê ku dilê wî têra hezkirina welat û jiyanê dike, bi qasî ku ken û hezkirinê berdide dilê milyonan mirovên hejar, ew qasî kesera dûrbûnê di dilê wan de dihêle û ber bi warê pîroz ve hildifire. Vê carê dê Osman li ser dikeya şanoya jiyanê rola herî pîroz û xemgîn bilîze. Cemawer jî xwediyên soza tolhildanê ne, hem hunermend in, hem zarok, hem kal û pîr û hem jî şervan in. Encex ew dizanin çawa wêneyê Osman li ser dikeya welatekî azad bilind bikin.